Ji ber qeyrana aboriya li Tirkiye her roj derdekî din li derdê heyî welatiyan zêde dibe. Li gorî raporta navenda kartan ya bankayan di sala 2022 de li Tirkiye hejmara karhenerên karta krediye gihiştiye 96 milyon û 800 hezar kesan. Di meha 12 ya sala 2022 de jî ji wan karheneran 1 milyon 300 hezar jê ji ber nekarine deynê kartên xwe bidin haciz hatiye ser mal û milkê wan de. Aşağı yukarı 7-8 kredi kartı kullanıyorum. Heft kartên min hene zêdetir ji bo danûstandinê bikartînim. Wek xwarin, vexwarin, sotemenî, kareba û tiştên din. Mixabin gelek caran nikarim deynê hemûyan razênim. Bir kısmını erteleyerek. Çocuklarım falan eşim kullanıyordu. هاوسەرەکەم و منداڵەکەم کارتیان نییە منیش زۆر کاری پێ ناکەم بەڵام زۆر جار بۆ دانەوەی قەرزەکانم بەکاری دەهێنم. Li gorî amarên fermiyên hatine ragihandin di sala 2022 de welatiyan 300 milyar lîre deynê kartan daye bo bankayan. Her wiha dîsa ji 1.4 trilyon lîre deynê xaneyên li Tirkiye dijîn 990 milyar jê deynê krediyên avahî, wesayît û berxwiriyê. 370 milyar lîreyê wê jî bi teneyên kartên krediyê ne. Ya işte kredi kartını kullanmasını bilirsen Wekî ku em hiç wî deynî nedin giraniyê didin kartên krediyê. Her tişt pê dikin. Di dawiya me hê de ji wê carê ew kart li serê me dibine bala. Market, elektronik ev eşyaları. Ez karta krediye ji bo market û eşyan elektronik bikartînim. Ez icrakarim. Li şûbeya me salê 50,000 doz li welatiyên ku deynê karaba û bacê din bi kartan didin ve dibin. Yükleniyorlar. Sonumuz hayırlı olsun inşallah. Di sala 2022 de hejmara karhenerên kartên krediyê 7 milyon, di sala 2021 de jî ev jimare derketiye ser 7.6 milyon kesî. Niha yanî di sala 2023 de hejmara kartên li Tirkiye tenê ên kartên krediyê gihiştiye 100 milyonan. Li gorî pisporan sedema zêdebûna karhenerên karta krediyê ji ber krîza aboriyê ye ku welatî deynê xwe bi kartan yanî deynekî din asê dikin. Ev kartên bankayan yên ku ji aliyê welatiyan ve tên bikar anîn gelek caran dibe belayê serê welatiyan. Li gor amarên hatine ragihandin hefteya borî welatiyên li Tirkiye dijîn tam di nava hefteyekê de 37 milyar lîre bûne deyndarê bankayan ji ber fayza ku hatiye ser kartên krediyê û krediyên şexsî. Niha jî ji bo çareseriya vê yekê welatî bangel hikûmetê dikin. Da ku çareyekê ji wan re pêda bikin. Azad Altun, Kurdistan 24, İstanbul.